Paşan karmendên senterî qonaxa dîzaynkirinê û berg û naverokên wan encam dan. Spasî ve têçûyê çapkirina evan berheman sponseriya Îdareya Serbixwe ya Zaxo her şilayê ewan ve hatiye vezaxtin. Ku em spasiya berê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî bikin ku me ev projeye pêşkêş kir bê dudilî. Ey gunbeda serbilinda, çêkera rewşa elinda. Navê Xwedayê Şivan Heftreng hûn hemû xêratin bo Zankoya Zaxo û Fakultiya Zanistên Mirovayetî û rêwresmên belavkirina 36 dîwanên klasîkên devera Behdînan. Berêzan ruxsetê bidin piçekê ku basî Senterê Zaxo bikin. Senterê Zaxo me navê Zaxo hilbijartiye ji ber hokarên roşinbîrî û dîrokî. Armanca me ev e bûye ku navê Zaxo di biyavên zanistî û akademî de wekû jêderekê bawerpêkirî, wekû nav berceste bike. Heman dem de eger berê xwe deynê Zaxo, Landika, werar û geşepêdana roşinbîriyê bûye deverê, lewra mengeya berdewamiyê vê karwanî bû. Armanca me ya senterî ji bilî xwendin û vekolîna biyavê dîrok û mêjû û edeba kurdî û kulturê kurdî me diyaye ku biyavê belgenaman ji de kar bike, her wisa rojnamegerî û heta dawiyê wekû xwendin û vekolîn, rojnamegeriya tirkî, erebî, farsî û cîhanî, wergêran, çapkirina pertûkan, weşana govarekê bi navê Rogeh, konfrans, erşîvkirina belgenameyan û sempozyon. Di mavê borî de wate 2017 û damezrandina me, em şiyayne hindek xala ektîv keyn û pitir serrasî ji wan a konfrans in. Heta nika me şeş konfransên navdewletî gêrayne. Bo nimûne em şên basî dûmahî konfransên ku piraniya wek eger bêjin heta 10 welata beşdar bûne, ser û 150 vekolîna me hebûn û çarçovê du berga jî da me çap kirin. Gel pertûkên ev bike em şên bêjin me 91 pertûk çap kirîne. Zor veya vekolînên zanistî û akademî ne wate ji layê dijnên zanistî ve têne hilbijartin û ji bilî ku armanceka dîtir me hebûye senterî nêzîkkirina texa akademî gel texên dîtirên civakê roşinbîrên me yê dervey zankoyê me salane em şên bêjin ser û 20 sempozyoma evet mawê van pênc şeş sala de me hene û sempozyên me jî her biyavên zanistî de. Berêzan, projeyê çapkirina dîwanên klasîk projeyekê hejî ye. Her wek ku hevala berî min te bas kirî projeyê endamekê çalak û xwedan şiyan û dest zêrînê senterê me ye Doktor Faxirî. Ev e pêşniyarek bû pêşkêş hate kirin bi bordê zanistiyê me hate pesendkirin û harîkariya hemû aliyekî û taybetî xebata bêwestiyana wî em gihîne vê encamê. Me pertûk eger hûn bînin me got em komeke armanca de em pertûka de ektîvtirîn. Ew jî ji vê rwangeyê ve ku pertûk giring e, pertûkxane debme giring in. Ew civak roşinbîr in û zîndî ne, ev ên giringiyê didene pertûkxaneyê dixwe. Her wek ku nêrgîr me dibêjîtin paşeroja me girêdayî pertûkxaneya me ye. Lewra ji rwangeha nê ve ku pêşkeftina civakî ve wekû takê xwîner me hebin, misoger dê em çi nebî dê bihayê demê xwe zanîn û evî û di xizmeta gel welat de bikarînî. Zanîna civakî wekû bi şêweyekî giştî civakê kitabxîn bît, pertûkxîn bîtin, misoger civakekî hişyar dê me hebît û astê zanistî dê bilind bît. Behremendên me, zanayên me, hizirmendên me dişên di nav vî civakî de pitir rolê xwe bibînin di xizmeta. Senterê Zaxo bo vekolînên kurdî dibînî de ku takê kurd zêdebarî hemû ew xizmetguzariyên ku hikûmeta herêmê pêşkêş dike, pêdivî bi avakirina hizrî û roşenbîrî jî heye. Em tenê pêdiviya girîngiyê nedeyne aliyê avakirinê, mebesta min jêrxana bûye, belku girîngiyê bi aliyê roşenbîrî bideyn, bi aliyê hizrî bideyn. Ev e jî pêngaveke û vî biyavî de dibê. Her wisa pêdiviya me cîhanbîniyeka taybet a Kurdistanê hebîtin. Wate me divê bizanîn ka 18 sal in dî mebesta me takê Ewropû ji dayikê bît 18 sal e dî me çi ji vî civakî divêt, me çi ji vî takî divêtin. Pêdiviya em kar li ser bikin. Me dê bi rêka pertokê evî takî ava bikin. Hêvî me ku eve pêngavên seretayî bin û hêvî me pêngavên gelek mezintir bihêne avêtin û pertokxana me ya zengîntir bînin. Bo sala bihê jî me komeka çalakî hene. Me 27 pertokê dîtir her pertokên zanistî ne, akademî ne, ji layê bordê zanistî ve û lijneyên zanistî ve hatine pesendkirin. Her 27 amade ne bo çapê. Me 15 pertokên wergêranê hene. Ev dîroka kurdî ya edeb û ziman in. Ew di qonaxa dîzaynê de ne hatine wergêran û konferansa heftê jî bi anehiya Xwedê di heyva 5 biyerîn ev jî karên wê tewaw bûne ser û 140 puxteya gihiştine me em di qonaxa wergirtina vekolîna de. Li dawiyê min bê spasiya rêzdar Guhdar Şêxo serpereştê îdareya serbixwe ya Zaxo bikem û piştevanî û sponseriya çapkirina va berheman. Spas bo serokatiya Zankoya Zaxo ku ewa ku tişiyan dabûye hemî qonaxa de piştevan bûne û alîkar bûne û hander in. Spas bo mamostayên Zankoya Zaxo, Fakulteya Zanistê Mirovayetî, tişkên zanistî û alîkarên berdewamên me ne. Spas bo qutabiyên me li Zankoya Zaxo ku bi rastî nimûneyeka avaker û xwedanşiyan in. Hêvîdar im paşa rojê bişên cihê xwe yê guncay û hejî peyda kin û li xizmeta gel û welatê xwe de bin. Spas. Daxwazê ji Serokê Zankoyê dikim ku peyvekê bişîne. Ey gonbeda ser bilinda Zaxo çêkera rewşa elinda Nojdara bêrînê berê. Bi komeka çalakiyan ji bixêmet xizmeta dîrok û zimanê kurdî dikin. Berêzan ev rû ev kombîne li vê holê pêxemet perdedanladan ser êk ji mezintirîn karê evê senterê ew jî komkirin û dîvçûn û çapkirina 36 dîwanên kurdî yên devera Behdîna. Ku ev e bo mawê du sal û nîv e kar li ser tête kirin. Berêzan cihê dilxweşiyê ye, serferaziyê ye. Em nûke bîra xwe bînîn li evan 36 zana û hozanvanên Kurd. Destpêkê bi xêrhatina mêhvanên berêz dikim. Hîn gelek û gelekê bi xêrhatin ser çavan. Gelekî ji min gotinê ez ê bi kurtî ser ew projê ku me li ser kar kirî ji van 36 a de li gel hindek mamostayên dîtirê ku pêdiviya navê wan jî ez bêjim Doktor Reşîd Findî û mamosta Doktor Hemze Şûşî û herwesa mamosta Cemîl Şêrazî û mamosta Doktor Hisên Osman û Mihemed Ebdulqadir û hevpişkê dîwanê re kar kirî û mamosta Mahir Çemseyrî ku ew jî çîdanî li vî karî da. Piştwayê mecmueyê ku 36 a ji 29 şona karê min bûye. Çend qonaxa de kare derbas bî. Her ji destpêka karê em dê behs kinê kurdî qonaxa yekê destveînana berheman ye ka çawa berheme bi dest hatin. Destpêkê me serdana gelek binemala dikir ew binemalê ku me dizanî me dizanî ku wana helbet dîwaneka helbesta ya heye me serdana wana wana dikir û me qenaet bi wana çêdikir ewanî ji camê re wekî bêje tu bi sîngekê berfireh alîkar û piştevan bû û ev dîwana jî xweşbextane ji hemî deverê Behdîna jî pêk hatiye. Bigire ji Agirê, Berdana ji Sêvê, Amêdî, Duhok û heta Zaxoka Delal jî hejmareke baş ya helbestvan rê dane. Qonaxa duyê rêxistina dîwanan ye. Yanî ew dîwanên ku me rêze kiran, me destpêkê gelek ji wan dîwana berpirê dana em jî têkel bûn. Yanî rêkûpêkiyek tê dane bî. Tertîba wê kem ji rêxistina di berpara de hat kirinê ku rêkûpêkiyekê ke tê de bişin Efsaneyî em bijîn tay bikîn yanî kompûterî binivîsîn. Qonaxa dîtir ya qonax me ya hey taykirina dîwanan e. Her dîwaneka ki hej va destê me bi kompûterî me çap dikir. Piştî çapkirinê jî du heta sê caran berawird li gel destxetê helbestvanê hat kirin. Yanî her kêmasiyeke ava me rast vedikir da ku şaşî tê de nemîne. Qonaxa dîtir me ya hey va qonaxeke bi rastî zehmet bî perawîz nivîsiya dîwanan bî. Çunke tu vekolînê li ser dîwanekê bikî yan her berhemekî vekolîn û çekê karî zehmetirê lê dikir. Lê me hewl da ku ew dîwanê ku. Gelek peyvê em jê folklorî yan gelek peyvê yan gelek navê devera yan navê kesa yan gelek dîwana êk şi'r êk helbest sê heta çar cara du cara hatî nivîsînê ciyawaziya wan me li hewawêza li gel wekî dibêjin ew peyvê ku bi zehmet têgihiştina wan a li hewawêza me nivîsî. Xala pêncî ku ku piştî dumahî de parawêz nivîsiya wê tertîpkirina wê. Nivîsîna pêşekiyê jî li gel pêşekiyê ku ew jî têkit hat jiyana me helbestvanî ji destpêkê heta dimahiya helbestvanî ji layê civakî ve siyasî ve ji hemî layekî ve hat nivîsînê piştî hingê girîngtirîn peyv em jê girîngtirîn tîbîniyê girêdayî dîwanê ve ew jî hatin nivîsînê. Piştî ku ev qonaxe jî toma yekê dat qonaxa dîzaynkirinê yê. Qonaxa dîzaynkirinê jî ew jî astengî dîtir ê piştî wextê dat nivîsînê ya ev dîzaynkirinê carekî dîtir ê diyar hat van gel destxetê helbestvanî berawird dikî. Tiştek jê kêm nedî kêm û qesê yê nedî bi carekî dîtir hat berawird-kirinê û hat berhevkirinê bo çapê. Ku dibê qonaxa dimayî me welêt kir çapê ku xweşbextane nûke yên hazir bo çapê ku di heta demekê dîtir dê ber çapê. Bînera dîroka hinda Nojdara bêrînê berê Bînera dîroka hinda. Dilbera eşqa mirîda Rûniya mergê şehîda Dilbera eşqa mirîda Rûniya mergê şehîda.